Doktor Beyar Mistefa endamê komîteya MEPS li stûdyo mîvanê min e ku Rojavayê Kurdistanê ji nêzik ve dişopîne. Doktor bi xêr hatî. Zor spas. Mazlûm Ebdî behsa destpêkeke nû kir doktor. Min doh xebera wê da. Ew dixwazin pêwendiyên xwe li gel Başûrê Kurdistanê baş bikin û ji Başûrê Kurdistanê xwest ku biçin Rojavayê Kurdistanê weberhênanê bikin, pêwendiyên xwe xurt bikin. Rojava çi dikare bide Başûr doktor, Başûr çi dikare bide Rojava? Belê. Zor spas. Taban wekû hewe dîtî rastî hedeseka îstîsnayî bû. Ser astê Kurdistanê, ser astê herêmê, ser astê nîvdewletî jî. Erê. Nisbet herêma Kurdistanê bi rastî Rojava. Tu behsa serdana Mazlûm Ebdî ji bo Belê, belê, aynen. Û hewe dî jî bi şiklekê gelek gelek modern, rêkûpêk, staylê Em dikarîn bibêjîn yê rojavayî. Yanî bi şiklekî giştî hem ew êmace jî da ku Herêma Kurdistanê rastî bi xwe vê diplomasiya konferansa jî da û ya avakirina aştiyê jî da ya gehiştiye estek astek gelek gelek pêşketîtir dewr û berê xwe. Nahiya naverokê jî ve rastî her duk Herêma Kurdistanê û Rojava Kurdistanê di sed salên exîrê de yekem care Kurd her du layê xwe yê hudûdî kontrol dikin. Yekem care kontrola û tecrûbeke min nevê divêrê behsê wê tecrûbê bikem ev e. Bes ez dibêjim xerqeke mezin hate kirin roja General Mezlûm Ebdî Mebsê de derketî û hewezanî peyameke aştiyê û gelek mesajê dî jî hinartin bo ew hemî kesê ku ageh yanî peywendî hey kawdanên menteqe û rojava û kurda û yanî Sûriye. Nuqta dî jî rastî geleka muhîm kûratiya stratejîya Herêma Kurdistanê bi rastî her rojava ye. Tu zanî Kûratiya demografiya me ya li wêrê, kûratiya me ya cografî ya li wêrê û kûratiya me ya siyasî û eskerî jî ka li wêrê. Û teben wextê tu tu hey Rojava jî bexde Herêma Kurdistanê ew giringiye daha zêdetir jî lê tê ve. Herêma Kurdistanê sereray wê çendê ku dîsa kûratiya stratejî, siyasî, ekonomî, eskerî Bo Rojava, Herêma Kurdistanê ew platform e, ew wekî dibêjin hindek yanî nebûye dewlet bes yekem platform e, tenha platforma hatiye nasandin li dinyayê piştî sed sala ji bo Kurda. Platformeke hemî wexta Rojhelatiya, Rojavaya dewletên dewrûber yanî şiklekî yan yê dî Kurdê adres kirîne Herêma Kurdistanê. Berhindê rastê jî wek ku min gotî ev hemî tişte yanî hem şera hem yanî kawdan. Dikare bibe alîkar doktor. Herêma Kurdistanê bi vê statûya xwe ya ku niha heye. Belê. Dikare çi sûdê li Rojavayê Kurdistanê bike? Yanî û Kurd Rojavayê Kurdistanê bi rastî benda wê yekê ne. Mezlûm Ebdî jî behs kir. Sed sadê. Yanî bi rastî min nevêt ez gelek biçime nav Tu zanî meseleka yanî çend deqiqa nayê te kever kirin. Bes Herêma Kurdistanê Serokê Herêmê bi rastî jî wekû astê nêvdewletî de tu zanî şêwazekî aniyê dî dewletê tine tu da Fransa, Amerîka evan dewleta wekû diplomasiya Rojavayê hemî ya aştiyê û parastina Rojava navîn hemiya kirî. Layê dî jî ve bi rastî Herêma Kurdistanê Layenê eskerî, layenê neteweyî Serok Barzanî daîmen daîmen pareka gelek geleka mezin ya nefsî ya ya lojistîk heta eskerî jî hin dizanin Kobanê piştî hingê jî wextê Serokî yekem car Mezlûm wergirtiye ve. Bes ez dîsa dibêjim vê carê ciyaziyeka mezin hebû, gelek gelek ya mezin hebû. Bi rastî jî pêgeyê Yanî yanî hestek dirist bibû, şuurek dirist bibû dev dijminê Kurda jî, dev hevalê Kurda jî ku Rojava yanî wekî defaktoyeke û hêdî hêdî dê ê teşbîr kirin ve. Bes rastî bi hatina wî derketina wî di MEPSê de, hevdîtina wî Kak Mesrûr re teqrîben pêgeyê yê siyasî. Yê Rojava gelek gelek quwet kir li Dîmeşqê. Doktor gelek yanî heke him bizanin xîtabê ez hez dikim hîn sehkene xîtabê hem yê hikûmeta şer'î û xîtabê dîsa yê Qesedê jî pêşiya me bisê û dawiya me bisê. Ferqe yanî tesîra pêgeyê Kurda li pêgeha Kurd tesîrek pêgeyê Rojava pêgeya Kurda 10 cara pitir quwettir li nahiya siyasî û hin guhorê dî jî hîn debînin ew ê da bes heke hewa dît mubaşireten piştî hatina generalî hevdîtineka şeybaniya hey yanî zimanê wî gelek gelek guhorîn kete tê da û dîsa niha derket jî ku felen wekî tu zanî ma tu zanî peywendiyê nîvdewletî wekî hendese ye hevpeymanê te hevpeymanê hevpeymanê te ye jî yanî bi nahiyekê rastî jî Herêma Kurdistanê ew role dît rolê birayê mezin an dibêjîn û hevpeymanê xwe kirine hevpeymanê Rojava û Rojava jî bi şewezekê dî bi şiklekê dî nahiya siyasî bi xwe jî da Ew girîng e bi rastî. Derkevet. Pişt daxuyaniyên Esad Şêbanî yên berî MEPS û piştî MEPS erd û ezman ferq heye tu behsa wê mijarê dikî ku gelekî girîng e. Çima Mazlûm Ebdî ji bo MEPS hate dawetkirin doktor? Gelek kes vê meraq dikin. Yani hemî mixabin yani ev kulture lazim e Herêma Kurdistanê çê bibite ve MEPS ne tenê Mesela hinde akademî ne, hinde skoler in, hinde siyasî ne, tên wekî şowekê dikin, hinde ecwaê di protokola ewa de. Rastî jî MEPS bi xwe bi xwe û fikra MEPSê wekû dî jî ev navendê diyê nîvdewletî MEPSê ewan dibêjin ewan second track diplomasî. Second track diplomasî wekî Davosê ye, wekî Münchenê ye. Rastî mubadire, initiative çi dibêjinê di wan dera de têne behskirin. Yani ka çi imkanatê fikrêtnî ewêtnî mesela Davos e Mînike şerê Bosna, Kosova, ew başûrê Efrîqya, ew reysizm û ew sistemê reysistê li wêrê, mesela Yunaniya û Qibrisiya û Tirka. Rastî jî mebs xwe jî ew e, rastî jî em Ta yanî kêmasî çi tişt kêmasî bê kêmasî bes ez bêjim nahiya armancên me objektivê me ev me danayîn me hemî bi cih înan vê carê û me xerqe kir û bi taybetî bû dewleteke wekî Herêma Kurdistanê tu zanî me hişta siyadeta me kamil nîne. Ev platforme Rast e em karakterê xwe derdixîne ve bes ev e meselen mulahizatê bêyî tu xerqeka diplomasî bikey an ya siyaseta dewletê bikey. Ber hindê rastî me xwe bi xwe jî hewl didet ku kulturî vî kulturî li herêmê diyar bikete ve û dîsa ji bilî vê çendê ku weko min gotî wekû second track diplomasî û ewê diye û mesaheka diyalogê û ewê ye dîsa Yanî herêmê êxte ser xerîta fikrîya menteqê, herêmê êxte wekî diplomasî yan jî turîzma konferansa bû Duhokê zêdetir lê dikete ve. Ber hindê derketina wî di MEPSê de nohî me Tirk jî hebûn gelek gelek profaylê berz kelsê profaylê berz li Tirkiye hat bû endamê mehkema destûriya berz Tirkiye hat bû. Çar parlamentarên rastî şeş parlament çar parlamentarên AK Partî, du parlamentarên Huda Par, parlamentarekê Dem Partî yê her karîger jî twêrê de hat bûn. Doktor, tu ji statûya Rojavayê Kurdistanê Belê. bi hêvî ku statûyeke nêzikî ya Başûrê Kurdistanê dimîne? Yani ew tiştê di nav xwe yê di Kurd de û sohbeteka dî ye. Çunku min bi rastî jî wekû Wekî skoler, wekû akademîsyon salekê min vekolînek bû gel hinde hevala bû USAID ew dezgayê Emrîkî ser îdareyên wêrê kir. Rastî mêşkê kesê jê dernakevit. Ya herêmê ya besît bû. Herêmê yani hed goleka mezin hebû. Gelek dest neda bürokrasiya behsiya kar ser kir. Hêdî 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 û wan gelek gelek al xwe ber xwe berze kirî. Bes wekû statuya eskerî Statuya iqtisadî Kurdê Rojava derketina Fransa heta niha çi ca hinde bi quwet nebûyne. Qet hinde bi quwet nebûyne. Qet qet. Taybetî tu zanî nahya eskerî quweta êkê ye. Yani quwetek nîne ku wekî bêjî. Tewazuna quwetê nêzîkî wê jî bit. Gelek gelek quwet e. Pêwendiyên Rojavayê Kurdistanê bi Kurdî Doktor û Başûrê Kurdistanê piştî MEPS, Belê. Piştî pêş dawetkirina Mezlûm Ebdî ji aliyê Serokwezîrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî bi hevdîtinê wî li gel Serokê Herêmê li gel Serok Barzanî ji berê xurttir dibin, ji berê baştir dibin Doktor. Tekîd, tekîd teb'en yekem car wek min gotî ev quweta quwetbûna Rojava, quwetbûna herêmê jî rastî jî pitir Heke tu ji derveyî meselê aîdeolojî û ew faşîzma derdikevitin ji vêrê wêra henê aştiya dirist ew ew kesit quwetê dikene ve ew kesit gelek gelek quwetî hazir ber hindê ez dibêjim rastî bi nisbet nisbet başûrî bi xwe bi xwe jî yanî Rojava wekî tu bêjî Ukraynaya piştî NATO êkê bû Ewropa yanî dinya iqtisad hemî tişt Human Resource, Source D û dîsa bi nefsê eynî nefsê wextî de herêmeka piştî şerî ye ku gelek avakirina tê de hey, ewa tê de hey. Ya dî jî eynê nefs herêmê tu dizanî êkcar van salê vê dawiyê van du sê salê dawiyê rêkê xwe hemî bi xwe bi xwe çêdiket. Projeyê xwe dikare bê, projeyê xwe belko Iraqê jî yanî hemî şerike ne hemî ew ê herêma Kurdistanê. Ber hindê bi rastî ez gelek gelekê pozîtîv im. Û cenabê serokê hikmetê bi xwe bi xwe jî dizanî keseke meselen di warê bunya tehtî de yanî herêm îna astekê nî û îtir ew bi xwe jî karê hikmetê hene ha ka ji vêrê dibeyne kîrê peywendiyê xwe gel Rojava Kurdistanê. Gelek spas Doktor Bayar Mistefa endamê Komîteya MEPS û Akademîsyenê Kurd mîvanên bûyî. Spas Doktor.